Ev komkujiya gundê Xerabişkê yê ku di 25ê çileyê de pêk hatî di encamê de gelek endamên vê malê şehîd bûn ku ev mal bi temamî bûye kavil û rûxiyayê ye. Hebû dawid bû. Min re negotin bûr ya din esir min re gotin wê şevê min re negotin. Bes got ya tê birîndar e. Bû min xwe re xeber dan got ya te teslîm bî. Pê re bedî hewşek ma got xwişka te jî tê de ye binî xaniyan dê. Xwişka min di zarî xwe û xwesiya xwe va. Me riya sisiyan xwe derxist. Derneket seber li ser bû. Me hat bi direktoran bi keblan çi kir derneket bi kiriko kirine bine bin seban ku me jor de rakir û cenazeyê xwesiya xwişka min û kurkê xwe hemêzê me derxist xwişka min jî ma ew qîza xwe va. Derbê xwe ne ji hêlekê dê sê derbî sê halî de hatî. Him teyare bî him qezîfe bûne. Ji xerbî de hatî dêlê re derketî. Ji qulbe de hatî bakur re derketiye. Mala birê me heya li kêlekê ye. Xanî wan gî çir çirî bûne hêlê bakur gî çebû. Mala apê me ew ji kêlekê teq û qopiyên gund tişek ji derba wan tişek ser hev nema.